Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û rêzgiran û zêde ezîz. Evroke sêyî heyvê ye, sêyî heyva çar, sala 2023 min diviya careka dî jî bême xizmeta xelkê xwe yê hêja û zulimlêkirî. Ev kawdanê di vê gavê li Kurdistanê çêdibin taybet jî di van du heftiyê di borî de gelek hestiyar in û gelek hindek dixweş in û hindek nedixweş in û ev karên henê jî bawer bike hemî ev karê dihatîne kirin ne di berjewendiya partî û yekêtî de bûn bes di eynî dem de ne di berjewendiya miletê Kurd jî de ne wek hawlatî ne di berjewendiya hawlatiya jî de ye û bi taybet jî bila Ev mamosta û fermanber û ew kesên mûçe ev ê nav dibêjinê mûçexor divê baş bizanin ku ev parê yê yê ku ji Bexda bêt ji Ewropê ve bila ew baş bizanin ev parê henê ne dê ête qaseyekî ku ku bi wezarete ya ya tenduristî ve girêdaye dê parê tenduristî cuda ên ya mamosta perwerdeye dê cuda ên ya yanî ev Parên ji Bexda ji Ewropê ve jî bên, ev parên henê dê êne li ser hisaba reqemekî binemala Barzanî ve yê girêdaye. Xwîşk û birayêt ezîz, dîsa jî ev parêt henê, welleh we billeh we telleh, teb'en vê bo zanîna hewe ne partî û mala Barzan, Yekêtî û mala Taleban, teb'en Yekêtî û mala Taleban çi agaş van projeyên neftê û kirîn û firotin û ew van sehbeta nîne, Bi tenê Bavil Talebanî û Qubad Talebanî bi 25 milyon dolara heyvane ji binemala Barzanî werdigirtin, li ser keysê neftê di bêdeng bûn. Wan elaqet bi hîç eqdekê neftê ve nîne, ne Bavilî ne Qubadî, ne hîç qiyadiyekê Yekêtî Nîştîman. Yekêtî Nîştîmanî ne Kurdistanî. Lewma jî divê hûn baş bizanin. Partî û mala Barzan ne bi keyfa dilê xwe neft daye Iraqê û partî û mala Barzan ne neft radestî Iraqê kiriye. Iraqê neft çavêt wan îna derê û Iraqê mehkemê de serkeftin îna hem beramberî binemala Barzanî û hem jî beramberî dewleta Tirkiya ew eqdê 50 salî hate pîçkirin û nema. Eve piştkestinek bû ji bo binemala Barzanî ku ew xiyaneta wan li xwîna şehîdêt me kirî û ew ê neftê bi erzantirîn qîmet dene dijminêt miletê Kurd lê nedene hawlatiyekî Kurd ku ji vê vê sermayê û ev zivistana sar hemî çoy û borî birmîlekê gazê neda hawlatiyê Kurdistanê. Ev ê het xaîn in. Ev ê dijminêt miletê Kurd in. Ev ê het vêt nemînin. Ez sîn dixwim bo hewe. Wellahî We billehî, we tillehî, min şeş zarokê te heyîn. Ez serê her şeş zarokê xwe, ez xêrê ji her şeş zarotkê xwe nebînim, ev gotina min 100% rast e. 100% wisa ye eva ez bo hewe bêjim. Heyvê sed milyar dolar bêne Kurdistanê. Heyvê sed milyar dolar bêne Kurdistanê ku mafê miletê Kurd bîtin, ku xwîna şehîdêt miletê Kurd bît, ku renc û xebata pêşmergeh û bab û bapîrêt me bîtin. Ev sed milyar dolarê te heyvê bikevne destê binemala Barzanî de, welleh we billeh we tilleh ne tu xêrê dibînî ne tu xweşiyê dibînî. Hîç kesek jî xêrê ji vî pareyê vî dahatî nabînît. Hindî mala Barzan ser hikmî bît tu dê rezîl û riswa bî. Hindî mala Barzan ser hikmî bît, hindî pare bêne di xizîna binemala Barzanî de tu paşkeftê mûçey nabînî. Ev ê axaftinê ji kî vî doskî bawer bike. Çimkî şeref û namîs û exlaqê mala Barzan pare ye. Şeref û namîs û exlaqê binemala Barzan pare ye hîç tiştekê dî nîne. Ev ê te hîç karekî nakin li gel hikmeta Iraqê di mesleheta miletê Kurd da bîtin. Ev ê te hîç karekî nakin li Herêma Kurdistanê jî da ji bo berjewendiya miletê Kurd û Kurdistanê û xwîna şehîda û renc û xebata vî miletê reben. Ku em xudanêt seda hezar şehîdayne ev rûke em hosa rezîl û riswa bîn destêt va bê rewişta da, destêt va xaîna da, destêt van dijminêt miletê Kurd da. Bi tinê ya li ser me ew e ku em hejdeh 11 biçîne hilbijartina û em tola xwe li van û û û û û hemî. Hemî hemî xaîn û diz û gendelekî binemala Barzanî vekeyn û dengê xwe bideyne dijminekî nedeyne binemala Barzanî. Dengê xwe bideyne kê em nedeyne binemala Barzanî. Her wextekê wellahî sîn dixwim bo hewe. Dîsa jî sîn dixwim bo hewe. Wellahî we billehî we tillehî bi vê Remezana pîroz ez wî esmanî ke me evê Xwedê danayî bêstîn. Welleh we billeh we tilleh. Hindî binemala Barzanî desthilat bît ser hikmî bît hîn xêr û xweşiyê nabînin. Dê axa me ya teslîmî tirk û ereb û farisa bîtin. Welleh we billeh we tilleh. Ez sîn dixwim bo hewe. Hindî hin dengê xwe bidene binemala Barzanî welleh we hindî partî û mala Barzan il Badînan quwet bin, pêz bin, denga bînin. Welleh we billeh we tilleh. Heyata hewe roj bo rojê dê nexweştir lêhêt û hîn dê. Axînkê di sala par ha ev sale rahêlin. Yê di ev sale dê saleka dê rahêlin. Divêtin hîn baweriya xwe nedene va dizo gendela. Evêt henê ji evir û pê ve. Her tiştekî bêjin heta 18 11. Vêja tu berê xwe bidê. Dê Mesûd Barzanî cuda ê te Dihokê û dê çî te Dihokê, dê çi te Zaxo, wekî cara dê bêjît Zaxo dilê min e û Zaxo xwîna min e û Zaxo mêlaka min e û Zaxo ev çavê min e û Zaxo bo çî çavê te nebîtin? Îbrahîm Xelîl û û û tawkê te hebin hema bi dene min jî dê Zaxo dilê min bît, dê Zaxo xwîna min bît, dê Zaxo çavê min bît, dê Zaxo hemî erdêt min bîtin. Belê, belê divêtin tu baş bizanî Xudanê bes Îbrahîm Xelîl û tawkê tişêt Kurdistanê xirekê bi rê ve bibet. Wellahî şêt mûçe û paşkevtê fermanbera di maweyekê gelekî kêm da bidet. Bes wellahî sîn dixwim. Bi Quran sîn dixwim. Bi vê Remezana pîroz sîn dixwim. Her kesekê, her kes hindî, hindî ev desthilat e, ev dahatiye destê binemala Barzanî da bît em xêr û xweşiyê nabînîn. Ev gotinêt min ne dê dubare bin, dê sedbare bin. Divêtin vê carê em bi eqil biçîne ser sindoqa dengdanê, em navê mala Barzan kî kandîdê mala Barzan e ew dê tenê guneheka mezin bi xwe çêket bibîte kandîd û bi xwedê ji wî şermizartir nîne hîç kandîde ka werim tu bo me bo min ez bi hewe du kes a bêjim ku hîn bêjin mirovêt xwedê ne û herdu bûne serokêt heyet ulema muslimîn û û cubbêt wa û emamêt wa û û li berî xelkî li mînberê nivêjê dikin êkê wekî mala Cîhadî û êkê wekî mala Îhsanî û berîkê jî êkê wekî mala Enesî kanê çûne perlemanî. Ka bo miletî çi kir? Kanê kanê Mela Îhsanî û Mela Cîhadî çend direw kirin? Çend xiyanet kir? Çend xiyanet li Xwedê kir berî li te biket? Mela Cîhadî, Mela Îhsanî xiyanet Quranê kir berî li me biket. Wana xiyanet li pêxemberî kir berî li me biket. Çimkî wa xiyanet mizgeftê kir. Ewana mizgeft firot. Bo perlemanî, qupa mizgeftê firot bo qupa perlemanî. Ev e xaîn in, ev e direwîn in. Dê vêca mala Barzan cuda, vêca hûn bibînin ji Ewropê ve dê hindek proja veken û dê hindek gulopa bi hinde erda veken û dê hinde dara çînin û dê hindek Mesûd Barzanî ê çîte Zaxo û dê Nêçîrvan Barzanî ê te Dihokê û dê Mesrûr Barzanî li Hewlêrê filan ket û dê Hişyar Zêbarî û Fazil Mîranî. Evêt henê Yê yê bawerî ji van bînîtin wellahî bi vê remezana xêra ew xêr û xweşiyê nabînît. Yê baweriyê bi van kesa bînît serkirde û qiyada partî û mala Barzan bi vê remezana xêra yê dengê xwe bidete mala Barzan û kandîdêt mala Barzan eger kandîd birayê wî bît eger xwîşka wî bît ew biheştê bi çav nabînît. Ev miletê henê ketiye di vî derdeseriyê de, ev miletê he ketiye di vê xolîseriyê de, hemî li bin sîbera rezalet û pîsatiya Mesûd Barzanî. Wellahî we billehî we tillehî. Elbet yê ji wan bê exlaqtir û bê rewiştir mala mala Celal Talebanî û û Yekêtî Nîştîman e. Belê wellah we billeh we tilleh heger partî û mala Barzan neba û şexsê pîsatiya Mesûd Barzanî neba, Mala Celal Talebanî û Yekêtî bi vî şêweyî dizî û gendelî û xiyanet nedikir. Wellah we billeh we tilleh bes wan dizî kirin, hemî tişt bi xwe bir, eve jî mecbûr in ji layê dî bi xwe biben. Ê eve jî toşî diziyê bûn, yê dî jî toşî bûn. We evana kire fiftî yê dî kire fiftî. Tu berê xwe bide xiyaneta wan a. Xiyaneta binemala Celal Talebanî li gel ya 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 Mala Mistefayê Barzanî çi bû ev xiyaneta he? Ev eqodêt naftê li gel Dana Xas, li gel Tirkiya, li gel Gazprom, li gel Exxon Mobil, li gel hemiya ev celaliyê te, ev bêrewiştê te bêdeng bûn beramberî heyvê. Mesûd Barzanî 25 milyon dolara bidete binemala Talebanî. Berê xwe bide vê xiyanetê. Bavê min, evê tenê çine Bexda, eve ne ji bo xatira çavê min û te çine Bexda. Evê te çine Bexda dikanê çi destkeft bi xwe bînin, bo binemala xwe bînin. Ka were tu bêje min, evê te hindî çûyîne Bexda çi guhorîn ketîne jiyana hewlatî? Çi guhorîn ketîne jiyana me? Lewma jî divêt em baş bîr bikeyn. Her kesekê xwe kandîd ketin li ser lîsta partî, ew ji partî û mala Barzan bêrewişttir û bêexlaqtir e. Bes dê ew roj ên ku ew kesên xwe kandîd ken hîn bibînin dê çalakvan çi bi serê wan înin. Hîn bibînin kanê dê çawa şeref û exlaq û namîsê we li erdî den. Hîn bibînin ew axayê yê yê xwe bêrewişt ket, xwe bêqîmet ket, xwe bêexlaq ketin. Li gel rêzêt min bo axayên baş. Bes ew ê dîv kandîda bikevî to ji vî gundî biçîte gundê dî û dengê xwe bide kandîdê binemala Barzan, ji wî mirovî bêexlaqtir nînin, ji wî axayî bêrewiştir û bêexlaqtir nînin. Divêtin ev care axa jî milê xwe bidene ber milê çalakvana. Hem çalakvanê di navxweya Kurdistanê hem çalakvanê li derveyî Kurdistanê. Eybeka mezin e vî miletî bes e, bes rezîltir lê bikin. Vî miletî hîç tehemil nema. Vî miletî bi rastî jî yanî wextê tu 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 bibînî yanî sebrê jî sinorê di xwe yê teyîn. Heger teqî û peqî wellahî we billehî dê ter û hişk pêk veêne sotin. Vêca mala Barzan maleka xaîn e, şeref û namîs û exlaq û kurdayetî û hemî rewiştê wan pare ye û hemî Hemî armanca wan a miletê Kurd rezîl ken. Hemî armanca wan ew e miletê Kurd riswa ken. Hemî armanca ew e me ji destê dijminê miletê Kurd pitir biçewisînin, me pitir bixine bin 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 destê dijminê miletê Kurd ve. A ji ber vê çendê divêtin em hişyar bîn vê carê. Vê carê jî tiştekî gelekî giringî heye divêt hûn bizanin. Umam Mutehîde û Hevpeymana Wezîr Dîfaê Emrîka jî û Brett McGurk jî wextê hatiye def Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî gotê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê keyn. Wate dengê te vê carê naê te dizîn. Welleh we billeh we tilleh dengê te vê carê naê te dizîn. Lewma jî wellehî we billehî we tillehî her kesekê 10 mirova qaneh ket çîte ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bes nedete partî û mala Barzan welleh we billeh we tillehî tab'an yekêtî jî ha nedete partî û yekêtî welleh we billeh we tilleh tu 10 mirova qaneh key a bo te bedelî 30 rojê di vê Remezanê ye. Welleh we billeh we tilleh çunkî tu dê hewl dey vî miletî ji vê xolî seriyê xilas key. Çunkî tu dê hewl dey vî miletî ji hejariyê xilas key. Çunkî tu dê hewl dey xwe ji Zihakê xilas key. Çunkî tu dê hewl dey xwe ji dijminê miletê Kurd xilas key. Çunkî ev e dijminê miletê Kurd in bavê min, birayê min. Êkê wekî min yê li Ewropa çi minet va axiftin û sohbeta nîne. Belê em yê dibînîn çend xedra li miletê me tête kirin. Belê heval û bira wellahî ev ez pê dê were devê min nerawistiyaye bi telefona ve û bersiva vî bide wê henê nivîsan û wê henê rîsala dengî wê he telefon kir wê he messengerî wê he Viberî wê he WhatsAppî hes pê dê heta êvarî karê me ew e ku em vî xelkî qane keyn hişyar keyn dahî ji bin vê zulm û zordariyê derkevin. Heke ma me çi minet pê heye li Ewropa em pal dayne şolê xwe hey hemî tiştekê me yê dabîn kiriye ne me kirêya xanî pêdiviye ne me miaşê xwe pêdiviye heyvê ku hat nehat ew ekîp têtin çunkî ne muhtacî doktor û dermanayî ne xwe dave karta min ez bîn me derê her gaveka xwazî doktorê didana bît yê kîj bît bo me belaşin te çi bivêtiye hey vê dirkê bes dilê me yê pewe ve babê min. Xwe xwe têbgehînin vê carê werin da da hizr û bîrê xwe biguhorîn. Werin da dengê xwe bideyne opozisyonekê vê carê. Werin da da pê xwe danîne ser dilê xwe, ser atifiyeta xwe û û nehêlîn vê carê dijminê miletê Kurd denga bînin û naînin jî. Wallah we billeh we tilleh naînin. Çunkî vê carê hilbijartinê bêne kirin hevpeyman û û û û Bexda û li gel Umam Mutehîde di çavdêriya sindoqên dengdanê ken yek dengî mala Barzan newêrî dizîtin. Neşid dizîtin. Ma bû çi xweş hilbijartina paş xistin heta bo wextekê nediyar. Belê Emrîka hat Brett McGurk guhê Mesûd Barzanî kêşa gel yê nêçîrê gotê diwere 8 heftî bo te molet divêtin tu îlan key ev salat da kadê kengî key. Ne bi xêra xwe ne bi xêra xwe hilbijartina dêken û ew zanin dengana jînin jî û ew zanin dişkestina jînin. Bes vê gavê yê planekê danin ka Xwedê zanît heftiya bêt du heyvêdî sê heyvêdî plana wan çiye dê dîsa yê bo me direwa ken Mesrûr Barzanî dîsa çî te metarî bijît metarê Duhokê dê bo hewa ava kem direwa diket. Mesûd Barzanî dibêjit moça paşkeftî bêjim direwa diket. Ew çi bêjin direwa diken. Wallah we billeh we tilleh. Binemala Barzan û qiyada wan a ya çete û melaq û mastawçiyêt wan bêqîmetêt wan a çi bêjin direwatiyen. Her kesekê bo kesek bo hewe axiftinekê bêjît ji binemala Barzan ku berev başiyê wellahî we billehî we tillehî tu guhê xwe bideyê tu xêr û xweşiyê nabînî. Wellahî we billehî we tillehî yê dengê xwe bide te partî û mala Barzan şirîkê dizî û gendelî û xiyaneta wa ya 32 salan e. Wellahî biheştê bi çavêt xwe nabînît. Wellahî xêriş eyalê xwe nabînît. Xwîşk û birayêt min, vê carê xwe hişyar ken û ev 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 karê ketiye destê Bexdada nafta Kurdistanê çû û û hevpeymana ya gotiye divêtin hîn leşkirî jî bikene êk dê her çar pê bikêt kursîka wana dê ji bin kêşin dê wana ser û ser erdî den dîmahîka vana ye. Bes divêtin em biçîne ser sindoqa dengdanê, vê carê em destê xwe dayîne ser wijdana xwe, dengê xwe sîndekê bixwîn. Çîne hilbijartina û dengê xwe nedeyne Partî û Mala Barzan. Çîne hilbijartina û dengê xwe nedeyne Yekêtî û Mala Taleban. Û opozîsyon jî dikete hewar û gazî, amade me eger xizmeta hewe danebûn panî pênekê li min jî bide. Ev e kak Şaswar û ev e Newey Nowê û ev e hemî ew kesên ku spêdê heta êvarî li Bexda jî û li Kurdistanê jî xizmeta vî xelkî dikin. Çavê hewe maçî dikem. Ne bi meslehetek, ne bi berjewendiyek, ne bi gotinek ku ez van gotina dikem, Willah we billah we tillah tenê ji bo mesleheta xelkê min ê zulm lê kiriye. Û ne zêdetir. Hêvî û umêdêt min ev ê videoya min dev xwe belave ken û kenalê min yê youtubey subscribe biken, îştîrak biken û like biken, çavê hewe maçî dikem. Hêvî û umêdêt min ew in bi xatira vê remezanê, bi xatira Xwedê û pêxembera em ji bin vê zulm û zordariya cot binemaleyên diz û xaîn û cerdeçî derkevîn. Ev miletê he bes rezîl bîtin. Serwet û samanê me têra 100 milyon mirova heye lê hemiyê binemala Barzaniyê dibet û xiyanetê li me diket û me têlte birsî. Me yê nafta me dete dijminêt me nadete me. Yê parêt me dene zerzawatê Tirk û Ereba û Farisa nahêlin em cotyarê me xiyar û bacanka biçînîtin. Gel bo wextê xiyar û bacank û şitî û zerzawatê xelk û cotyarê me yekser ew dê derokêt Îbrahîm Xelîl û Hacî Umran Îran û Tirka veken ew parêt naftê xir tên careka dî em ê deyne Tirk û Farisa bi xiyar û bacankê to ku û pîvazê to û hemî li ber xabîr û ber zêyê me şîn bin. Bo çî? Bo? Bo ev e heke dijminêt miletê Kurd nebin. Silav û rêzêt min ê teyn, dîsa jî daxwazê şewet kem, vê videoyê belave ken, baş guhdariya min biken, willa we billa we tille her gotineka ez dikem bi tenêt mesleheta hewe daye. Wek milet, wek hawlatî, Xwedê ser şahid e, Xwedê ser gotina min şahid e. Em hemî bi mînnet bin sîbera wî Yezdanê dilovan ve ew ê me diparêzî ji destê van zalima. Hîvî û umêdêt min ev Xwedayê mezin tewara me bêt bi xatira vê Remezanê me ji destê van diz û gendel û xaîna xilas ket. Hîn berê xwe bidene hêşta çar çar rebenêt me, çar çalakvan û azadîxwazêt me badînan yê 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 di zîndana binemala Barzanî de ma ne eyb e, ma ne guneh e, ma ne şerm e. Deyka wî mir, babê wî mir û û û nedîtin yê di zîndanê ve. Rêk nedaye biçîte taziya deyk û babêt xwe. Li gel rêz û silavêt min, lê em nasekinîn, em narawestîn heta 18 11 em dê van şermizar keyn hemî rastiyê wana jî dê biînîne ser berkê, lê hêvî dikem hîn jî harî karêt me bin. Li gel rêz û silavêt xizmetkarê hewe Kîvî Doskî ji Berlînê.